Metelûko Silêmon, beşo şeşon û jimoro şeşon. Hey kesê terol here li gîrekon binire û ji won hînî zonyoriyê bibe. Serok û pêşeng on jî rêvebirên won nîne lê belê dîso jî hovînê erzoqên xwe didin hev û di demsalo dexlê de xwarinên xwe birev dike. Birev dike yonê kum dike. Terol yonê kesî ti korî noke, em bi kurdî vê re dibêjin terol yonê keslon. Tu yê heyo kengî rokevê hey kesê terol. Tu yê kengî ji xewo xwe hişyar bibê. Tu yê kengî ji xewo xwe rabê hey kesê terol. Belê, ez ji vê eyetê pir hez dikim ji ber ku me hendon dike, hendon Yonê tecîh dike ji ber ku me hendon dike ku em li gêrekon binirin çawa ku çawa xwarina xwe û xwarina malbeta xwe jî kom dike. Bê ku serok û pêşeng jê re bêje çi bike. Yonê gêre serek li ser wan tine ye. Û kes jê re xeber nade ku çi bike û li bendê kesî jî nosekne, bi xwe bi xwe karî xwe dike. Kesin hene ti karî nakin, tim li bendê yekî din in ku were û jê re xeber dê ku çi bike. Kesên wisa di jiyanê xwe de Nikarin tiştên mezin an tiştên pîroz çê bikin. Belê, û kesên din jî hene, tenê demê tu li ba wan bê an tu li hafê wan bê, tê bala xwe pê diyê başiyê dikin û xwe jêhatî dihesibînin û xwe vir de û wê de dibin. Tenê ku xwe li te mînin ku dixebitin. Lê demê tu wano bi tenê bihêlê tu korî nakin. Kesên hano jî ti caro nikarin pêş kevin. Belê îcar eger em dixwazin ku têkiliya me bi Xwedê re germ bê, tê xwestin ku em karî wî li pêş xînin Û ji dil de em ji wî re bixebitin, li gor de li gor hêzê ku hewa di rojê de didê me an jî li gor hêzê dayî te pê bixebite û li benda filanî û bêvanî mesekine, belê wek gêrekon bi hêzê Xwedê bi xwe bi xwe bi wî re bixebite. Û bi hêzê Xwedê bi xwe bi xwe jî xizmet miletî xwe jî bike û xizmet welatî xwe jî bike. Û tu dikarî çi ji miletî xwe re çê bikê çê bike. Belê li gor hêzê ku te ji Xwedê histandiye wê dilî Xwedê bi vê yekê zêdetir wê şa bibe. Ji ber ku Xwedan hez dike ku tu xizmet mirovan bikê, xizmet miletî xwe bike. Belê ji ber ku wî got eger hûn çi ji van birayê min ên herî biçûk bikin, we ew ji min re kiriye. Mette 25, 40. Îcar wek gêrekon bixebitin û her tim bila di jiyanê we de pêşketin hebe, bila her tim berhemên we fere bin. Bilo berhemên we su, 60, sed bê û her tim bilo geşohî û şohî û aşitî di nav jiyanê we de hebe. We bala xwe dayê ku gêre her tim pîşê de derê. Belê û her tiştî ji bo navê Îsayê Mesîh çêbikin û Xudan we tevan pîroz bike. Emîn.